Pênc sal li ser revandina Emîr Hamid endamê rêxistina Soz ser destê çekdarên PYDê derbas dibin ku di roja yazdehê heyva yekê sala 2014 an ji aliyê îstixbarata PYDê li Dirbêsiyê hatiye revandin û ta weke îro çarenivîsa wî ne diyar e. Diya Emîr ji Arkê re tekez dike ku otombîla gumrika Dirbêsiyê ya îstixbarata PYDê êrîşî mala Emîr kir û kurê wê Emîr revand û ev e pênc sal derbas dibin û hîn çavê wê li rêya vegera Emîr e. Û em digerin me ne Dêrikê hêj, ne Serê Kaniyê hêj, li vê qonkişkê du car sê cara çûm Qamişla Sayîşa Giştî, ez çûm mekteba Tevdem, ez çûm cem Qalîle ê Qamişlo. Em derin ku gavê hevê heftê xwe li me ragirin û ga dibê ne cem me yî û her yek ji xwe peyvekê dikê. Diya Emîr di vê rojê de bi rêya Arkê nameyekê ji PYD'ê re ku tawanbar e bi revandina kurê wê re dişîne. Ez recayê dikim hek bi reca be hey em em nikarin bi uslûbekî tal em nikarin. Em dibêjin gezanin li kuyê bira ji me bêjin li kî derê ji me bêjin kuştinê bira ji me bêjin dan destê em in bira ji me bêjin li cem wan bira bêjin min li asayîşa Qamişlo goya bo me hesrê xwe nanê xwe pev dixwin. Hema li kuyê elmê me bigînê adî we kuştibe adî. We da destê em in adî yê. Li cem we bi adî yê. Bes bila em zanibin. Sê sal e destê min e, layê min destê ya min dewrê dima. Û li hefsê rokê tenê bi qasgirî emîrî rokê min nekir. Sê sal e ha giş digot bi serê te çiqa qinyata te pir min digot yê rokê ji roja bê malê. Ev ya nizanim ne heye ne tune. Çar keçik û jina car û er erdê he nema karim qewet nema ez nema karim qonkişkê jî bimeşim. Haletê anî serê min anî serê kesî. Yanî ere nav İsrail be İsrail ev tişt bere nedikir. Gerek rehm li dilê wan keta. Gerek bigotana mehkeme bibe ew lawik. Ka te wa kirî ya bo min ji Aldar Xelîl digot ya bo wî bînin û ta sûka Dirbêsiyê. Bê ya bo zembê te ev bû em hikûmeten em vî tiştî qebûl nakin. Ya bo te Ev tişt kirî, ev tişt kirî, ev tişt kirî û min jê re got wela tiştê min got, min got na me digot Kurdin ez Kurdistanê Sûrî çêbin, em ê li rixbetekê kevin. Min nedî em ê Kurd Kurda bikujin, ne Kurd Kurda bidizin, em herin nan tune, gaz tune, xaz tune, benzîn tune, mazot tune, tiştek tune em dên beraqe. Emîr xêzandar e bavê çar keçan e, malbata wî li kampa Qoştebe ya ser bi Hewlêra paytexta Kurdistanê dimînin. Keça wî bi çavên tije hêstir û bi dengekî şewat dibêje, Ez û xwişkên xwe me gelek bêriya bavê xwe kiriye. Me bêriya wî kiriye. Em çar keçik in, em dixwazin bavê min vegere. Keçî birî bera ji me re bêje nû çilo yê, dixwazin em çikî ser wî nas bikin. Me gelekî bêriya wî kiriye. Yanî em dixwazin misaeda me bikin ku bavê min vegere. Me gelekî bêriya wî kiriye. Û yanî xwe gelekî xwe min jî bêriya wî kirine û bavê min baş bû yanî îşê xwe ji kesekî netanî. Piştî revandina Emîr û tevî daxuyanî û hewl û çalakiyên berdewam ji bo serbestberdana wî yan jî diyarkirina çarenivîsa wî rijdir dibe li ser nedanpêdanê bi revandina Emîr û her dibêje Emîr ne li cem me ye.